رفاتên سîûdû qurbaniyên karasata Şingal. Li Dadpizîşkiya Mosul radestê kesûkarên wan hatine kirin. Bab û du birayên îxlasê di navdane. Çavarê hatina tabûtên wan diket. Hind li hêviyê kiryegirî rond dik di çavan de zû habûyne. Li hembêza wan xerîb bûye. Bi dilê sotî maçî diket. Daeş sed ji kesûkarên wê li sala 2014 li gundê Qinê binax kirin. Rofatên sîh ji wan wergirtîne û hêşta heftê jî mayne. gelekî me nêvdemane û heta niha em tiştekî jê nizanin. Yanî herû birênên me vedkin. Yanî ez ji Xwedê dixwazim û ji hikûmetê dixwazim ke êdmeyên me jî hema zûn me vegerînin. Rofat gihiştine monumenta qurbaniyan li Şingal. Kesûkar dê pêşwaziyê dane. Hatina wan nalên êxiste Şingal. Kes neşiya wan kontrol biket. Hinek ji wan xwe li ber van êş û azaran negirt û li hoşxo çûn. Herekî wêneyek yan wêneyê çend kesekan li sersîngê xwe dayne û çaverê dîmahiyek dîdara hestiyên wan in. Zeytûnê sîh ji kesûkarên xwe ji dest dayne. Rofatên mam û pismamê wê di navdane. Xwedê hî di mamî min mane û eşîra me hemî bab û birayên min e wê zirî hemî jî bab û birayên me ne. Ji babkê me hî ew mala dî şeş û mala dî jî şeş û mamê me dî tirê jî Xwedê pir mihîş me mane. 19 ji van rûfatan xelkê gundê koçone. Êk jî Til Ezêr, sê jî yên Til Qeseb, sê jî yên gundê Qinê û ewên din jî yên Guhbel û Girzerek. Piştî encamên piştgirîna DNA li Bexda derketîn. Nasnama wan eşkera bû. 22 vê mehê dê hêne veşartin. Nodosê gorên bikom li Şingal hatine tomarkirin. Heta niha 53 ji wan hatine vekirin. Pêtêrî 705 rûfat bo piştgirînên DNA. Rewaneyî Bexda hatine kirin. Nasnama 274 ji wan eşkera bûye û ewên din jî hêşta çavar ne. Heftemîn gera rûfatên karasata 2014 Şingalê ku digehît ev destê kesûkaran. Hêşta bi dehan û sedan jî di gorên bikom we li Bexda mayne. Digel eşkerebûna nasnameya her ek rûfat bi vî awayî nalîn û hewar di kevne Şingalê û birîna 3-8 nî dibît. Nayf Ramazan Rûdaw, Şingal.